نویسکار کورد چتین لودی ji bajarê Sêrtê û di 12 saliya xwe de ji Sêrtê bi malbatî berê xwe dane Êlihê û li Êlihê jiyana xwe berdewam kiriye. Piştî ku tên Êlihê ji ber şert û mercên giran ên jiyanê ew neçar e bo alîkariya debara malbata xwe ji xwe re karek peyda bike û dest bi etariyê dike û kolan bi kolan, gund bi gund digere. Lê her tim xeyalek di dilê wî de bi wî re digere. Wî ji biçûktiya xwe de xwestiye ku bibe nivîskar. Dawiya dawî jî dikare xwesteka xwe bicih bike û ew roj hatiye ku niha wek nivîskarê 5 pirtûkên bi Kurdî tê nasîn û gelek keyfxweş e ku kariye vê xeyala xwe pêk bîne. Dema hê zarokatiya min dibistanê de jî ew nivîsandin şimire bû. Dema ku mamostê me ser wî textê ders dame ew rastî jî ew min jî dixwast ew wisa binivîsim. Ew em bêjin kulîlka nivîsandina wê demê dest pê kir. Wisa lê dema ku rastî jî dema ku em îcat bûn xurt, em fêrî hinek tiştan bûn, rastî jî ev êş û elem û min hew dît ku we min dest nivîsê kiriye. Nivîskarê Kurd Çetin Lodî heta niha 4 pirtûkên helbestan û pirtûkek jî wek roman nivîsiye. Dibêje wî her dem xwestiye ku bibe nivîskar, lê ya girîng ew e ku wî ne tene nivîskarî xwestiye. Di heman demê de wî xwestiye bi zimanê xwe bibe nivîskar. Ku vê yekê wek berpirsyariyek hember nirxê xweyên neteweyî jî pênase dike. Xwînerên Çetin Lodî jî amaje dikin girîng e ku Lodî bi zimanê xwe berhem dide. Me jî pirtûkê wî xwendin, zaf pirtûkê wî xweş bûn. Bi zimanekî zelal nivîsandine. Ji ber xizmeta wî ku ew pirtûk nivîsandine, em jî Çetin Lodîn heqeten wîna pîroz dikin. Daxwaza me ev e ku ciwanê me jî bi Kurdî binivîsînin û bixwînin. Çetin Lodî ku nivîskarê 5 pirtûkên Kurdî ye dibêje mixabin nifşên nû yên Kurd ji dêvla ku bi zimanê xwe bixwînin û dîroka xwe bizanin meylê didin zamanên din û bang li ciwanên Kurd dike ku berî her tiştî divê pirtûkên bi zimanê xwe bixwînin û li çand û dîroka xwe xwedî derbikevin.